Bêner û temaşevanên bernama civat li her cihekî bin ev dem û hemû demê we baş bin. Mijara me vê hefteyê bernama civat taybet e bi şewitandina baregehên ENKS û ofîsên partiyên bi ser ve ji aliyê PYD ve. Mijara me welgeherek ji mamoste Fuad Elî Kondamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistan, Sûriye û li gel siyasetmedarê Kurd Behzad Diyab, herwiha li gel mamoste Nûrî Birîmo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan, Sûriye were gotûbêjkirin. Temaşevanê hêja hûn jî karin pirsên xwe arasteyî mêvanê bernama civat bikin di rêya hiştina komentan ve ku niha bi awayekî rasterast li ser ekranê ARK tê pexşkirin. Mamoste Fuad ez ê mijarê ji cem te dest pê bikim. Ev e demeke xwenîşandanên dijî Herêma Kurdistanê li dijî ENKS, li dijî pêşmergeyên Leşkerê Roj dihatine lidarxistin. Lê ji hejdehê mehê ve beriya du sê rojan PYD halmeta şewitandina ofîsên ENKS û partiyên bi ser ve kir. Yanî di vir de ez dixwazim bizanibim ev halmeta ku PYD dest pê kirî çi core pîlanek e di dema niha de bi cî dike? Dirêjpêder e çi pîlaneke din e? Çi peywendiya wê ango peywendiya wê bi pîlanên din ve heye yan na? Kerem ke mamoste Fuad. Mamoste Fuad? Belê, deng tê? Belê, kerem ke. Bi rastî yanî wexta me re li pirêza pkk vegere wek lêkolînekê me re na ez bi yek jê nabînim ew ecêmayê û henû tiştekî xerîb çêdibe. Yanî dîroka vê partiyê ji roja çêbûyê berê xwe dayî Kurdan. Belê. Ji roja ava bû dest pê kir bi partiyê Kurdê Tirkî, kok û qdp û sosyalist û ddqd û sîraek dirêj bi wan re kir û ew kuştin û taliyê înqîlaba Ken'an Everên çêbû giş derketin derve. Partiyê Kurdistana Tirkî qebûl nekirin danûstendinê bi rejîmê re bikin. Rejîmê muhawele bi wan re kir ku wan bi kar bînin dijê Tirkî. Wê çaxê di wê demê de hûn zanin yanî sîraek hebû di nabêna Tirkî û Sûrî de ji bo avê, ji bo Lîwa Iskenderon. Ev hebû. Xwest wan bi kar bîne. Qebûl nekirin. Pkk tensîqek bi wê rejîmê re kir. Bi rejîma Sûrî re kir û piyê wan vekir li ser tevgera Kurdî û dest bi êrîşa tevgera Kurdî kirin, bes destê wan dar girt û hinekî xurt bûn û hûn dizanin di taliya nodî de û ewla nodî de, di qirnê bûrî de guhê xelkê jê kirin, xelk dikuştin, nefsa vê eqliya ge îro berdewam e li cem me. Yanî ev karê dibe cuz'ek ez karim bêjim ji menheciya wê yê, ji stratîciya wê yê. Wê çaxê bi de bi tiştekî ba dikir. Digo em hebûna xwe li vir dibînin ji ber em dibînin em dibînin Kurdistan yek perçe ye. Ev sînor tu bingeh jêr tune ne, dijmin da dijmina daniye ev sînor, felkî de be em ê şerê dijmin bikin. Ev xîtab miletê kurdê Sûrî û xaseten xortê zanîngeha berê xwe dan wan û doza federaliyê şaş e û hikûmdatî şaş e û serxwebûn ew a derman e û wek dibê tehrîr û tewhîd Kurdistan bi erebî ev agê tê xwestin yanî. Baş e mamoste Fuad ez li vir te bibirim vê dê tiştek heye yanî Piştî çend salekê ku ofîsên ENKS û partiyên bi ser ve hatine daxistin di navçeyên bin destê PD de, Rojavayê Kurdistanê, careke di rê pê de ku wan ofîsan vekin lê di dema niha de, ez dixwazim dema niha ku ev ji dehê mehê ve ev prose helmete şewitandina ofîsên ENKS û partiyên bi ser ve ji ber çi dest pê kiriye, dirêj pêder e, çi pîlanek ye, peywendiya bi çi pîlaneke din ve heye? Te deqak fersend daba me ez ê gihaştiba Kerem ke mamoste. Bi mana ev Ev siyaseta pkk ye. Pkk Kurda qebûl nake. Pkk kare teamulê bi dijminê Kurda re her çar perça bike. Bala xwe bide wan li Tirkî. Li Tirkî 67 berlemaniyê wan hene. Qiyadiyê wan xwe direşihînin Rîasta Cimhûriyê. Li Îranê muneseq in. Li Iraqê ratib ji wan distîn. Li Sûrî muneseq in. Berê xwe dane ku? Berê xwe dane. Demokratî Kurdistan li Iraq. Em îro û beyana wan derket, talema ENKSê piştgêriya Demokratî Kurdistan Iraq dike, ev ofîs ew ê bên şewitandin û ew ê ev zehmetkarî bê serê ENKSê. Belê. Herge Tirkî êrîşê bike, ew ê dîmoqratî gunekar bikin û bê sûcê dîmoqratiyê û dîmoqratî zilamê Tirka ye û ene kesê jî piştgiriya dîmoqratî dike û dikeve wê xindeqê, vê derbê cara yekê dibêje ji ber gide îtîlafê jî de ne. Ev propaganda wanî a gel ser kar dikin. Pirsekê em bikin. Baş e, we şewitandin. Ev me katibana. Ev 11 sal hûn sîra'a gitkin divê ene kes divê tevgera siyasî kurdî li Sûrî tune be û divê tevgera siyasî li Kurdistana Iraqê nemîne gi îro mixabin dîmoqratî tenê maye ji ber gi Îtîhad Wetenî mixabin gi daxuyaniyê derdixe û û dixwaze bêje yanî ino hebûna wan şer'î ye li Kurdistana Iraqê. Ev lîstikê gi îro derberê xwe dane van ofîsa namake ji me re ye û namake ji Dîmoqratî Kurdistan li Iraq re ye. Hûn berê xwe bidin pkk em ê li vê de dextê li we bikin. Ev a ge dixwazim bêjim. Baş e. Mezlûm Ebdê bi zelalî got. Ez ê bême serê Mezlûm Ebdê mamoste. Mezlûm Ebdê bi zelalî di civatê digot bi hezirbûna yê Emerîkî. Belê. Enu dan û stendina me ke enu girêdayî ge wed'e li Kurdistana Iraqê ge Dîmoqratê Kurdistan Iraq û pkk tefahumê bikin. Yanî bazarê xwe li vir dike. Bi mana ew li vir zeîf in û ew jî li Kurdistana Iraqê zeîf in. Yanî ene kesê li vir zeîf e û pkk li Kurdistana Iraqê zeîf e. Dext li wê de li wan bê ew ê jî dextê li vê de me bikin. Fe mewdû bi vêya girêdayî ye, bi PKK girêdayî ye. Li vê derê ez ê pirsê RSê te bikim ez ê piştre vegerime bersivê. Yanî Mezlûm Ebdê li pêşiya aliyê Amerîkî Te weke bêje weke te da xuyakirin ku te kes kiriye piştgiriya PKK'ê dike. Yek ji endamên PKK'ê ye. Li wê derê fişarê PKK'ê bê me vê dê fişarê bikin. Danûstandinên kurdî û kurdî bûr ve girêdayîne. Dixwazim wê hevkişê tu ji min re piştre zelal bikirî. Berê xwe bidime cem mamoste Behzad. Mamoste Behzad beriya çend meha ne demeke dûr e. PKK kongreyê xwe li dar xist. Yek ji biryarên PKK ew bû ku em bêjin asta tesîdê, asta nakokiyan li dijî tevaya hêzên neteweyî yên kurdî gurtir bike, bilindtir bike, li dijî wan rawestêne û bi taybetî ku yek ji wan ku amade bû di civînê de Eldar Xelîl bû. Weke endamê serkirdayetî, endamê Komîteya Navendî ya pkk amade bû. Ev ên her Rojavayê Kurdistanê bi cî dibê. Em karin bêjin dest bi ew biryara ku pkk daye dest bi bicîkirinê bûye. Elo. Belê. Mamoste Behzad kerem ka. A. Niha wek mamosta Fuad gotî yanî derketina an avakirina PKK dema hatiye avakirin 78 yanî destpêka avakirina wê berê xwe da kî da partiyên Kurdistanî ê ku 10 û 20 sala kar û xebat dikir û dest kuştinê û makuştinê dikir. Û çi kesekî ne li gor nêrînê wa ba, ne li gor ramanê wa ba PKK dest pê dikir. Belê. Yanî dîroka PKK diyar e ku hatiye avakirin, hatiye avakirin ji bo pirsa kurdî pûç bike li hemû parçên dî. Yanî çawa demekî Tirkiye digot ez qebûl nakim li Efrîqya karekî Kurdistanî bê, îro pkk wê rolê dileyîzê, bi wî karî dirabê. Mesela pkk îro yanî xuyayî ye, divê em baş zanibin em û bawerî me re hebê ino ev herekek, ev tevgera hatiye avakirin ji bo şerê tevgera Kurdî bike. Şerê çi projek netewî bê ku demê pêş de bikevê di bin xizmeta miletê Kurd de divê ev şerê wê bikî. Tebîî ye kongirê pkk werê avakirin ê weka Eldar Xelîl û Mezlûm û êdî û êdî ev hemû hinda ev endamê pkk ne. Divê em xwe nexapînin hatine. Mesela PYD ava kirin, ev weke perdekî ye, da bidin xuyakirin û ev Kurdê Sûrî ne û bi xwe bi rastî ne ev e. Yanî Osman Ocalan eşkere got ku ez yek ji wan kesan bûm me ev partiya ha ava kiriye. Yanî hemû hindamê PKK'ê ne û li gor nêrîn û gor awamir û tewecûhatê PKK'ê kar dikin. Ev muhimma we an wezîfa we xuyayî ye. Divê baş em zanibin ev dijî proja netewî ne, çi projek netewî ku demê pêş de bikeve di bin xizmeta Pirsa kurdî de wezîfa wa ku şerê wê bike bi hemû aliya. Baş e mamoste Diyab yanî pirs di vir de tê weke siyasetmedarekî kurd pkk weke partiyeke kurdî dibînê? Na mutleqen. Ji bo vê yekê tu min digot, min digot ev mesela ku mixabin meclis Encûmena Kurdî li ser disekinin û mesela yekrêziya Kurdî û meselê hêzên Kurdî keko ew xwe xwe nabînin Kurd. Yanî ne ez dibêjim ew xwe nabînin Kurd. Ew dijî ramanê û fikrê Kurdî ne. Ew dijî mafê Kurdî ne. Ew eşkere dibêjin ino mesela qewmî meselekî kevn e, meselek nema tê qebûlkirin. Umma umma demokratiyê û ev meselê hay ku dixwazin bi rastî miletê Kurd mijûl bikin bi tiştnê bi tiştnê bêqîmet, tiştnê ku nakeve di ber xizmeta qediya Kurdî de. Yanî Hizbî Şûî Sûrî demekî sekretêrê wê Kurd bû, nîvê wê bêhtir Kurd bû, lê bê lê lê bi rastî helwesta wê di aliyê pirsa Kurdî de di Sûrî de helwestekî xerab bû. Ma ez ê bêjim ino Hizbî Şûî Sûrî hizbekî Kurdî bû. Pkk ez dibînim partîka yesarî qet nasnama wê ne kurdî ye, dijî kurdayetî ye. Yanî ya min ev ev seh ev seh sal e, zêdeyî seh sal e teban min gelek ji ez bi Ocalan re mame min dîtiye û Mirad Qerelyan min dîtiye û Cemîl Bayik min dîtine. Berî seh salek bawerîk min re çêbû ku ev tevgera ha dijminatiya kurda dike, xetera vê tevgera ha. Ser pirsa kurdî bêhtir e ji va rejîmên dagirker ser pirsa kurdî. Bawer bikin xetera wê li ser me bêhtir e. Ew mesele hemû slogan bûn, şîarat bûn, bi eqlê xelkê dileyistin, ne rast bû. Bila em xwe nexapînin, ev herekek yanî dijminatiya pirsa kurdî tê. Yanî îro me bivê nevê du proje hene. Projek netewî ye, Demokratî Iraq û hevalbendê wê çi li Kurdistana Sûrî û çi li Kurdistana Îranê û çi li Kurdistana Tirkî. Û proja dî em zanîne Îtîhad Wetenî ye û hevalbendê wê pkk û partiyê dîn va welatî dî ev dijî dijî wê proja proja netewî ne û bi hemû aliya şerê wê dikin. Ji bo vê yekê yanî meselen ne ez vê dibêjim Pkk eşkere dibêje mesela mafê qewmî mafekî kevn e, nema tê qebûlkirin, dinya hatiye guhertin. Yanî felsefekî dibakê ev felsefa felsefek xeyal e, ne mumkin e pêk. Baş e mamoste Behzad ez ê dubare vegerime cem te bi min re bimîne. Mamoste Nûrî yanî li vê dirê ez dixwazim bizanibim gurkirina asta em bêjin Her navekî lê bike ku asta şewitandina ofîsên ENKS û partiyên bi ser ve em bêjin PYD di vir de çi armancên sereke jê hene û di rêya şewitandina van ofîsan vê ENKS çi ji ENKSê dixwazê û na çi core name jî dikênê. Pêşî ez spasiya we dikim. Gelek spas. Xêratna her du mêvanên ezîz mamoste Fuad û mamoste Behzad dikim û ez axaftinê wan tekrar nakim çinkî ez ez jî wek wan em difikirin û lazim e Kurd hemî bi yek deng bi yek reng ew tiştê ku her du hevala gotî yanî bibê bibê raya giştî. Yanî ne ne ku di çerçewa hizba de bimîne. Çimkî ev şerê ku îro dibe, şewitandinê meqeratê, ofîsên ENKS'ê yan jî êrişkirdin li ser. tevgera siyasî kurdî, êrişkirin li ser Herêma Kurdistanê eva ne şerekî hizbî ye. Na na. Ne pkk wek hizb şer dike û ne jî hikûmetî herêm wek hizb Partî Demokratî Kurdistan e. Ev ez ê ji axaftina Kek Behzad de dest pê bikim du beş in. Kurd dijmin Kurd kirine du beş. Beşik ew xeta rêbaza Kurdayetiyê Partî Demokratî Kurdistan yekem hizb Di Kurdistanê de hat avakirin sala çel û şeşa hacetik qewmî bû, hacetik netewî bû. Mela Mistefa Barzanî rehmetî ew hizb da mizran da ku da ku bergiriya mafê Kurda bike, da ku Kurdistanekê ava bike. Aha dijmin li beramberî wê xendekek din çêkir. Aniha bila raya giştî, bila xelkê me yê Kurd hemû bizanibin, aniha dijmin kirine, Kurd kirine du xendek. Xendekik Kurdayetî, Partî Demokratî Kurdistan, Barzaniyet, ji zikekî Kurdî li çiyayê Kurdistanê mezin bûye, ji memkekî Kurdî mêtî, di hembêzê Kurdî de mezin bûye, pêşmergê xwe di nav çiya de bûne, di nav şax de bûne, bergiriya Kurdistanê kirine, beşikî din, hizbin din li paytextin dijminê Kurda çêbûne. Bo nimûne pkk, Hafiz Esed bi guhê Abdullah Ocalan anî girtî haniye Şamê hizbik, hizbek li Şamê werê damezrandin yan yan Hafiz Esed damezrînê ji bo roja îro damezrandî. Damezrandî da ku pê şerê xeta netewî bikê. Pê şerê kurdayetiyê bikê. Em bêjin Yekîtî Niştimanî Kurdistan min rêz li şehîdê di wan hene min rêz we îro îro Yekîtî Kurdistanî Yekîtî Niştimanî Kurdistanî ew jî li xwe vedigerê li Şamê hatî damezrandin. Yanî du xendek in, xendekek di nav Kurda de zikê Kurda bûye, di hembêza kurdayetiyê de mezin bûye, bergiriya Kurd û Kurdistanê kirî, xendekek din di paytextên dagîrkerên Kurdistanê de çêbûne di bawişa wan de, di hembêza wan de, bi perê wan, bi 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 telîmatê wan. Te niha got armanca pkk çi ye? Pkk armancê xwe tune ne, pkk destek e. Edat e. Ka armancê ê ku pkk bi kar tînin armancê wan. Yê me ez dibêjim tiştin li Rojhilata Navîn dibin. Aniha li vir pkk şer germ kirî dijî Herêmî Kurdistan ne ku dijî partî dî dijî Herêmî Kurdistan wek qeware wek herêmikî federalî çênabê Kurd herêmikî xwe û federalî hebin. Bi sedan cara li Bexdadê layengerên pkk û Heşdê Şe'bî û Yekîtî gotine bila Kurdistan muhafaze bin bila ne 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 herêm bê ne a Yani anha girêdayî şerê li Xezê dibe ye, girêdayî şerê li Ramallah ye, girêdayî şerê li Hûsiya dibe ye, li Hema girêdayî girêdayî ew hêlkê di havêtine berêz Mesrûr Barzanî li Londonê. Doran Kalkan dibêje eger Tirk zêde êriş kê em ê şer bibin şarê Kurdistanê, şer bir Londonê. Li Londonê dijî doza Kurdî ne vana. Vana vana xendekek cuda ne. Divê ne bes ENKSê û serkirdên ENKSê van binasin. Vana wek Mamoste Fuad gotî ji roja bûne de li kok dan yekem fîşek avêtin Partî Demokratî Kurdistanî Tirkiye avêtin kok ne avêtin cendirmê Tirka. Çimkî cendirmê Tirka û cendirmê Hafiz Esed û cendirmê Tehranê ew çêkirine. Ji ber wê ê min ez hêvî dikim şerê niha heye ne şerê PYD û ENKSê ye, ne şerê PKK û Partî Demokratî Kurdistanî Iraq e. Na şerê dijminê Kurda dijî Kurdan e. Çi armanc pkk tune ne û pkk rojekê ji roja armancê xwe tune bûn. Çimkî stratejî rojê bi tiştekî difikirî. Kurd û Kurdistan dikir yek em xayîn dikirin. Pkk her her tiştek bihna kurdayetiyê jê werê texwîn dike, texwîn dike. Îro Mesrûr Barzanî li Londonê ye, li Îmarat e, li Dewha ye. Li dare yanî dergah vedikin, rêj Kurda re vedikin, Kurda bi xelkê naskirin din. London paytextik bû ji paytextê beryara 688 bo Kurdistanê derxistin. PKK û esyadê PKK û xêrî wan nerazî ne ew xendeka dijî kurdayetiyê. Ne ku evana ne ku tenê armanc tune ne yan jî yan jî proje tune ne. Vana armancê dijmin bi kar tînin, vana dijî proja netewî ne. Yanê eger eger li Sûdanê bibîsin Kurdistanek, nîv Kurdistanek, rûb Kurdistanek çêbibê wê êrişî Sûdanê bikin. Ji ber wê ez hêvî dikim em nebêjin şerê ehzaba ye. Weke eno na xendeka îxanetê. Xendeka dijî kurdayetiyê li hember xendeka kurdayetiyê û îxlasê ye. Du xendek. Baş mamoste Nûrî. Mamoste Fuad ber xwe bidime cem te. Ez ê ji gotina te ya dawîn pirs arasteyê te kir dikarê kerem bike û dixwazim bes bi armanca tiştekî jî bikim. Beriya demekê ew civîna ku te got Mezlûm Ebdî li pêşiya Amerîka danûstandin bi pêşveçûnên Herêma Kurdistanê ve girêdan. Yanî dihate gotin ku Amerîka dixwest danûstandin jî dest pê bikin, dubare dest pê bikin. Pirsa min di vir de mamoste. Yanî dema ku Mezlûm Ebdî pêşiya Amerîkayê tekezbûnê li ser PKK-bûna xwe dike. Amerîka li vê dê çi karê heye û Amerîka bi xwe PKK weke terorist daye naskirin? Amerîka baş bi tiştî zane. Amerîka tê bîra me di 2012 de Peymana Hewlêra yek wexta di bin serokatiya Serok Mesûd El Berzanî me îmze kir û gelek dext serok li me kir ge em wekheviyê qebûl bikin. Ene kesê qebûl nedikir ge em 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 beşek bin û û PYD beşek bin. Lê serok dext li me kir me qebûl kir. Wê çaxê Ew sefîrê Emerîkî Robert Ford em dîtin ji ber got ku we şaşiyek mezin kir vê peymana xwe. Me got çi şaşî me kir? Got we çû bi rêxistinek terorîst re we îmze kir û ew ê mewqifê me ji we bê guhertin. Me got veya PYD yê tu eleqayê pkk tune yê. Got ma hûn ê ji me re bêjin. Hûn ê ji Emerîka re bêjin tu eleqatê wê tune ne. Em baş zanin. Di 2016 de şûna wî Ratnî hat. Ratnî li Îtîlafê ez ketim qirkayî. Ratnî dixwest em dan û stendinê weke Îtîlaf bi PYD'ê re bikin. Rabû min jê pirsî, min got Mister Ratnî 2012 de ê berî te Robert Ford ji me re got we peymanek bi terorîsta re kir û îro tu ji me re dibê gerek hûn hîwarê bikin. Nema zanîbû çi bêje, got hayê min ji vêya tune ye. Fe Amerîka xweş zane, lê wan rîsale şand ji me re. Wek bîmana no em ê nikarin bi we re dan û stendinê bikin, ge ge wed'ê pkk û Dîmoqratî Kurdistan li Îraq li hevdû keve. Ev rîsale him ji Amerîka şand û him ji Dîmoqratî Kurdistan li Îraq ji di riya me re şand. Belê. Ev heqîqeta wê dibêje em texeliyê ji pkk nakin ew em pkk ne yanî em nikarin ey gavekê bavên heger rewş li a pkk û Dîmoqratî Kurdistan li Îraq xweş nebe. Gil wê de xweş be li vê de xweş be. Ilmen Dîmoqratî Kurdistan li Îraq ji xeyrî wê dexta li me kir. Hûn gişt dizanin hek ne Serok Mesûd El Berzanî ba Kobanî diçû û dexta hek hat kirin û û û Tirkî qebûl kir dexta Serok Mesûd bû bi di riya Amerîka re, di riya Brîtanya re, di riya Ferensa re heta gikarî û pêşmerge xwe bigihînin Kobaniyê û bi selehê giran çûn Kobaniyê û wan bi xwe jî got saeta wan xweş ev kar ji ber kir îro bû xayîn. Em ê dev ji vêya berdin. Ez ê vê pirsê ji xelkê wan bikim. Ne ji ENKS'ê û ne ji Dîmoqratî Kurdistan li Îraq. Heger îro Serok Mesûd Berzanî û bi leşkerê xwe û li Carbe kirba û tensîq bi Tirkar kirba û şerê pkk kirba. Belê. Me yê qebûl bikira ya na? Qet'en me yê qebûl nekiraya. Fe îro ew çawa li xwe qebûl dikin? Tên herêmek azad, wek birayê Nûrî got, ev herêm ro bi ro mezin dibe, ro bi ro geş dibe, wed'ê wê yî aborî xweş dibe, eleqatê wê yî dewlî fire dibin. Hûn hatine li gor îlamê dîmoqratî dibê, ev 800 gund anha li wê de bûne mihacir. Li welatê xwe bûne mihacir, li welatê federalî bûne mihacir sedem pkk yî. Nav lê dikin Mentîqet el-Dîfaa el-Meşrû. Ya qurban, ji me re hekarê bikin Mentîqet Dîfaa el-Meşrû, ji me re Şernexê bikin Dîfaa el-Meşrû, em ê bêjin heqê we heye, wella Mesûd heqê wî tune her hekarê şerê pkk bike ji ber dostaniya Tirka dike, heqê wî tune her Şernexê ji ber wilo dike wer wilo dike. Ev Pîlana gi dikin wek gi bi debit hevalê Nûrî got armanc federalî ye. Başa mamosta Fuad. Mamosta Fuad. Cemîl Bayik jî got ino ev federalî xencereke di pişta Ereba de ye, di pişta Tirka de ye, di pişta Îraniya de ye. Banga min ji wan Kurdan re hûn çi xwînê dirjînin di ber vana de. Yanî hûn xortê we derin di bin navê Şehîd Namir û Bijî Kurdistan beynema ê wan li cem wan ev tişt avêtine pişt xwe. Piştî Ocalan hat girtin pkk nema wek partiyek kurdî ma partiyeke umemî. Doza ummet demokratî ye û xuwet şuûb dike. Mamosta Mamosta Fuad bes xwazim vê derê Mamosta Fuad. Ka xuwet şuûb li ku çêbû? Mamosta Reqa Fuad. xelkê erebî reqa ne bi te re, ne Tebga bi te re, ne Dêr Zor bi te re, ne yê Til Hemîs, ne yê Hundir Qamişlî bi te re ne. Mamosta Fuad Yanî dengê min tê? rastî. Mamosta Fuad bes sedeqe kir vê dê dixwazim bes li vê dê tefsîlekê bidê. Yanî ya dema Mezlûm Ebdê li vê derê ji we re eşkere ji eneke ser û li pêşiya aliyê Amerîkî dibêje ku em pkk ne. Yani eneke na helwêsta eneke niha çi ji wê danûstandin wê berdewam be li gerî wê danûstandinan bike begihê rêkeftinê ev yek ya duê jî te got ku heta piştî ku Abdullah Ocalan hate girtin pkk nema partiyek kurdî bes ew Rêberê PKK'ê ku hat dema hate girtin bi zimanê xwe eşkere kir ku min bêhtir 15,000 xortê Kurd tesfiye kirine. Partiyeke Kurdî bê yekî 15,000 xortê xwe tesfiye bike çekdarê xwe. Yanî wate beriya Ocalan jî û piştî Ocalan jî tu Kurd bûne yê xuya nakê. Belê tiştekî wilo di xuya nekir. Ocalan bil'eks di mehkemeyê de got ez bes fersendê bidin me ez xidmeta Tirkî bikim. Yanî bi zelalî got û mewcûd û nivîsandî û hevalê wî lê gudarî dike û di vîdyo de yê. Yanî ev mesele bi rastî bûyî problemek gelekî mezin. Muamere gelekî mezin. Dewran Kalkan got ez ê dinyê xera bikim îja, ez ê bajara gişî vêxim, bikim agir. Fêlen bajar kir agir. Kobaniyê kir agir vê tê divê xist, Dirbêsî agir tê divê xist, Til Temir agir tê divê xist. Dêrik agir tê vê xist. Agir vê xist mêrik şixulî û xelkê wan di fikra wan de gewê berê xwe bidi cînî din. Berê xwe da kurda û mekatibê kurda ev ene kesêk zani fîşekek wê tune yî û tu quweta wê tune yî ji xeyrî quweta wê yî siyasî û îlamî heye. Belê. Baş e. Baş e mamoste Fuad dubare dubare vegerme cem te mamoste. Ew ê bajara bike kutlak agir derket ev agirî wî Şewitandina ofîsê ENKS'ê ne. Yanî gotina xwe gotina xwe bi cî gotina xwe bi cî anî lê dijî ENKS dijî Kurdan. Mebesta te ew e. Bajarê Kurda kir agir bi rastî yanî ev. Baş e mamoste Fuad zê vegerim cem te. Mamoste Behzad dixwazim li ser teamula PYD li gel Kurdan li Rojavayê Kurdistanê şêweyê teamulkirinê yanî ji dema ku PYD desthaladarî wergirtiye li Rojavayê Kurdistanê revandin, binçavkirin, terorkirina serkirdeyan, Revandina zarokan, siyaseta birçîkirinê yanî tiştek nemaye li ser Kurdan bi cî nekiriye. Li ger Kurda aza ye. Dixwazim amaje bi du gotina du serkirdeyan bikim. Yek ji wan a kê? Elî Ewnî, endamê serkirdayetiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûrî, Partiya Demokrata Kurdistanê got ku PKK weke ku yê li sûkê, li bazarê hero hemû lê dide, diçû malê, li birayê xwe yê biçûçik dide û bi Doktor Kawa Ezîzî jî di postekê de dibêje Mexferên Tirka ji mektebên ENKS nêzîktir û herin wa bişewtên. Yani ji ber çi PYD vê siyasetê li gel bes bi Kurdan dike ya ba ku serwa de zale wa birçî dike wa dûk jê wa teror dike. Wala ewil min got, min got divê em em bigin wê baweriyê. PYD tiştek nîne PYD, dev ji PYD berde. PKK ye. Divê em bawerî li cem me hebe û taybet Hevalê me ê Encumana Kurdî divê zanibin yek ku ino dixwazin û yek krîziya Kurdî û niza çê û niza çê bû bi terefê PYD'ê re keko divê em di baweriya me de divê hebê ku ev terefê ha ev tevgera ha hatiye avakirin di eqbiyê istixbaratê Tirkî de hatiye avakirin. Yanî Tirkiya yanî temenekî wê dirêj heye. Yanî Tirkiya ji 1200 tu dikarê lê meyzînê ku ku wek di warê siyasî de, di warê eskerî de, di warê emnî de heta îro tecribek wê baş heye. Gaha bawerî kî ku ne mumkin e karibê pirsa kurdî pûç bikê ne ku partîkî ava bikê, Partîkî ava bikê, kirasê kurdîtiyê lê bê, lê belê mejiyê wê mejîkî dijmin bê, mejiyê wê bê. Yanî eyn wek DAIŞ. Niha DAIŞ dibêje ez cemaetekî ji cemaetê sunne me, sunne û cemaa. Ez dîfaa sunne dikim. Û di hamberê vayê dî de. Lê di warê pratîk de, di warê emelî de tu dibînê çi dera, çi herêma Sunne bê, çi li Sûrî çi li Iraqê, DAIŞ diketa di wê de, de ew herêm bi kokê re bê. Wek Mûsil û wek Fellûce û wek Enbar, wek Reqa, wek Dêrezor. Her wiha pkk bi vî rengî ye. Divê baş em zanibin. Ev bawerî li civê li cem me hebê. Ev hereke hatiye avakirin li ser destê dijminê Kurda. Wê bi kar tînin. Li Tirkî bi kar tînin destpêkê hate avakirin dest partiyên Kurdî kir. Kokê û Ala Rizgarî û yê dî û yê dî û yê dî. Veg hate Sûrî dest hereka Kurdî kir, tevgera Kurdî kir, ço Kurdistanî bi vî rengî. Not 89 89ê di cihekî de sedifî ku ez û Mirad Qerêliyan evê navî li Sûrî navî Cemal bû. Di wê civatê de yanî kesên ku hazir niha niha dijin yanî sax in. Hinek wa hê hevalê wan e. Ev Mirad Qerêliyan 89ê navî Cemal bû. Min gotiye de min got keko yanî ev dijîtiya ku hûn ji Partî Demokratî Kurdistanî Iraq re dikin çima wilê hûn bi Yekîtiya Kurdistanî re nakin Îttîhad Wetenî meselen. Camêr eşkere got, got kelemê di pêşiya me de disekinê Partî Demokratî Kurdistanî Iraq. Divê em rakin. Ez hingî min zanî û giha me bawerîkî ku kelemê di hamberê leystok û pîlanê dijmin de Partî Demokratî Kurdistanî Iraq e û Berzaniyet e. Yanî Berzaniyet ew kevirên mezin in yê ku di hamberê tevê pîlanê ku îro têne meşandin. Ev ê ha camêra eşkere. De heta kurdayetiyê rakin, divê Partî Demokratî Kurdistanî Iraq rakin, divê malbata Berzaniyetê rakin ji ber ew dibî ew zanin ku îro ev malbatek ser vî bingehê ha hatiye avakirin. Lê xalek dî heye dixwazim bêjim ez hêvî dikim tu vê Kerem ke mamoste, berdewam be. Mesela Amerîka. Yanî gelek hevalê me Li gel ku ez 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 tême hesêbkirin li ser encûmenê û ez hevalê encûmenê me lê belê nayê wê manê ku rexnê min ser nînin û û rexna lê nakim û kêmayiyê wê nînin. Mesela Amerîka ke ku yanî piştî herba cîhanê a didoyê Wek hêzeka nû hate meydanê Amerîka, hêzeka eskerî, hêzeka iqtîsadî di stratîciya wê di Rojhilata Navîn de ku yanî serkêşiya siyasatên ters bike, yanî bi erebî rîayet siyaset el mutenaqidat. Belê. Amerîka ev stratîciya wê ye çi cimhûrî û çi dîmokratî. Yanî Sinne çênabê qalibek bê, blokek bê. Divê nakokî navbera wa de hebê. Her wiha Şîa divê vî rengî bê. Her wiha Tirk divê vî rengî bin. Di baweriya min de Amerîka ne cedî ye. Amerîka naxwazê ku mesela îro bi enekesê û PYD nîzîkî hev bibin. Yanî didê xuyakirin car bi car rûniştina de ino yanî meselek elamî û car bi car mesela demokratî Iraq an Kurdistana Herêma Kurdistan û ava em kar nê wilê dikin. Lê bi heqîqet ne cedî ne. Yanî çi mesleha Amerîka heye îro ku enekesê û PYD nîzîkî hev bibin? Jê re ne muhim e. Ji ber pirsa kurdî ne di îstratîciya Emerîkî de ye. Dibê baş em zanibin ne li Sûrî û ne li Kurdistana Iraqê keko 2017ê nîşanek bû me dît û bi taybet Kurdistana Sûrî hêzek heye amade ye Kurd xortê me yê Kurd ardû ne Ji ber çi Emerîkî yê eskerê xwe û leşkerê xwe bidine kuştin ne? Va xortê Kurda hene wek 20,000 xortê me di Reqayê de hatin kuştin ji bo çê? Ne ji bo tiştekî. Di Dêrazorê de hatin kuştin ji bo çê? Ne ji bo tişkî. Na, dijminatiya wan netewa jî di aliyê me de xurt bû. Belê. Ew her kesê dihatin dihatin kuştin, Trump eşkere got, got em pera didine wan. Amerîka îro amade ye ku qaîdê hebê, xizmeta mesleha wê bike, ew meselê mafê mirov e û meselê demokratiyetê ew cem ne gelekî pîwist e û ne gelekî giring e yê tahamulê bike. Îro ne yanî jê re ne mişkilek û problemeka mezin e, ENKS û PYD û nîzîkê bi ne madem PYD hazir e wek gotî sîlah teht teleb kî pera bidî de cahiz e û xwîna kurdê me û xortê me ew in. Baş e mamoste. Baş e mamoste Behzad zê vegerme cem te em re bimîne. Mamoste Nûrî salek çêbûye teqrîben wesîqek heye Mezlûm Ebdê û Amerîka û ser weqeandine şeş xal bû soz dane ku sînûrekî ji binpêkirinên PYD re deynê garantiya vê çendê kirine. Lê yanî ji hingî ve ji dema ku ew wesîqe hatî imzekirin heta weke niha binpêkirina ranewestane. Ez dixwazim pirs di vir de ew e yanî pirsek cem xelkê çêbûye Mezlûm Ebdê û Amerîka garantiya berdewambûna binpêkirinan kirine yan danîna sinûrekî. Yani di vir de divê were xuyakirina tişta. Yanî yekem tişt xelet li ba me ye wextê wek ENKSê me qebûl kirî Mezlûm Ebdî bibe raî. Mezlûm Ebdî teref e. Mezlûm Ebdî ne bes PYD ye pkk ye. Teref e. Terefê dî ye. Tu werê bêjê welahî gerantêr e. Ew yek gerek e û hînga jî geleka ji me me got ene kesê em gerek e qebûl nekin Mezlûm Ebdê îlla bêjin wek teref bila werê beramberî me. Amerîka gerantêr e temam e raî ye dewletek e. Eva çi ye? Serokê Qesede ye. Ê Serokê Qesede çi ye? Endamê Komîta Navendî pkk ye. Yanî ew êk. Du, ê me ez dibêjim wext hatî. Wext hatî ku raya giştî, cada kurdî xwedî derkevê ne li ENKSê, xwedî derkevê li doza kurdî. Doza kurdî, pkk doza kurdî li Rojavayê Kurdistan yan li Kurdistana Sûriyê xistî xeterek mezin. Ka Efrîn? Kê Efrîn radestî xelkê kir? Kê, kê kir wa halî niha tê de? Ka Serêkaniyê? Ka Girê Spî? Ka ev xeterê ki niha mumkîn e li ser Ên Îsa û Kobaniyê çêbibe? Gelek nêzîk, yanî wextê wextê Tirkiye dibêje mebesta me em hîzamekî emnî çêkin li li bakurê Iraqê û li bakurê Sûriya. Yanî ême ez dibêjim wext hatî cada Kurdî xwedî derkevê ne li ENKSê çinkî em ENKSê ne bila xwedî li me derkevê. Eger îro cada Kurdî şoreşik Kurdî wek şoreşa 2011 li herêmên Kurdî ew ê ku dest ew ê ku ew ê ku bi destê me de mane ew ê ku ENKSê yanî ew em bêjin Mantiqa Cezîrê, mantiqa Kobanî ev yanî ma tebeqa ji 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 Kurdistana Sûriyê Ê me ez dibêjim gereke cada kurdî xwedî derkeve li ENKSê û me sê derfet dan pkk bes e Hewlêra yekê wek mamoste Fuad jî got me fifty fifty pênci pêncî me qebûl kir me xwe zulimand tevî hînga jî me got erê me pênci dayî wan bawer bike em nûd û niha jî bidin wan ew yekê nadin me. Ew çû meselen Hewlêra dudiyê Dihok gelek derfet me danê da ku ew ê. Ew ne tenê ew îtîfaqiyê bi Emerîkana re tewqî kirine. Ne, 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 ev beyanê diho derxistine gelek xeter e. Tu min texwîn dikî. Ez ê çawa, ez ê çawa bi te re berdewam kim guftûgû, hîwar û nav lênim hîwar kurdî, kurdî. Tu min xayîn dikî. Min çi îxanet kirî? Ne me sefqê Efrînê wan kirî, ne me kirî. Pirsek di vir de heye. Te got ku pêwîst e niha xelk Li ENKSê xwedî derkeve. Yanê li doza kurdî xwedî derkeve. Baş, doza kurdî û ENKSê. Baş e, ENKS xwe bi nûnerê xelkê dê xwe dê naskirin. Bijî ez nûnerê xelkê me Kurdên Rojavayê Kurdistanê li ser asta navdewletî. Yanî ENKS ji ber çi niha te ev daxwaza rastî cada kurdî kir. Yanî ji ber çi ENKS wê cadê han nedê da ku berevaniyê di ber doza kurdî de. Ez dibêjim wext hatî. Niha ENKS ji bo çi mustehdef e? ENKS mustehdef e çinkê helgira proja netewî kurdî ye li Kurdistana Sûriyê. Çinkê pirsa netewa kurdî ji dehlîzên emnî û kerîdorê emnî ew ê ku peyede derin û tên û nizanim çi mektûba di min tînin derxist çû li ser heşt cinêfa. Li mêzê nêvdewletî ENKSê doza kurdî gand Cinêv. Li heşt Cinêva beşdar bû. ENKSê muşareke yan jî beşdar e di lijnê destûrî de, ew lijnê destûrî belkî niha tatîl dikin nizanim çi, yanî feraq destûrî li Iraq û li Sûriye û Libnan li hemû dera çi. Yanî mebest çi ye? Mebest ENKS mustehdef e çimkî helgira doza kurdî ye, helgira ala kurdî ye. Ji ber wê Ji ber wê ez dibêjim wext hatî yek enekese xwedî li xwe derkevê, bêje êdî bes e me furas, fersed, derfet me gelek dan van, me gelef ev af kirin, yek ew xwedî li xwe derkevê, du cada kurdî li enekese xwedî derkevê. Cada kurdî jî rabê bêje na tu zarokê min dibê tu dijmanetiya ereba û kurda xort dikê, tu te kirasekî kurdî li xwe kirî, tu bûye meşrûekî şîî dudil erebi sunne, erebi sunne cîranê me ne ji 1500 sal de li muhîtil erebî sunnî ji Dêrizorê de heta Mexrêbê niha dijminê kurdan e çinkê gotî em em şerê Daiş dikin, Daiş kî ye, Daiş çi ye? Yenî Pkk em li Kurdistanê Sûriyê kirin xizmet projak şîî dijî sunne yanî dijî tîk taîfî dijî me çêbûye, dijî tîk qewmî çêbûye, Tirkiye 700 kîlometr yanî yanî eger bi vî rengî herê eger ene kesê xwedî li xwe dernekevê û proja xwe înqaz neke û nebêje êdî bes e stop. Stop em nema di va hîwarî de ne em nema divê di çinkê ev me texwîn dikir ew yek. Mamoste Behroz Babê Salar vê pirsê di komenta de dixwazim ji ber ez dibêjim ji ber çi ene kesê ranagihêne bêje îdî ez danûstandina PYD re nakim hemû bêjin baskê PKK. Mana ez jî mamoste Fuad jî û Behzad jî em em dizanin em çi dibêjin yanî em jî ene kesê ne wek ene yek ene kese xwedî li xwe derkevê li proja xwe derkevê Du, cada kurdî jî bibînê. Çawa genmê Cezîrê, Cezîrê selê tilxîza di Sûriya de ye. Genmê Cezîrê kanî, naftê Cezîrê kanî, dolarê Cezîrê kanîn, kî diziyê dikê, kî çi dikê. Mezlûm Ebdî, niha Mezlûm Ebdî ne teref e, gerenter e. Eva yanî bi me re, bi me re seyr e. Ez dibêjim wext hatî, ene kesê ji xwe re jî bêjê stop. Ino ez nema dikim û ji pkk re jî bêje stop ez nema bi te re dikim. Baş e mamoste Nûrî. Mamoste Fuad berê xwe dime cem te. Dixwazim pirsa di komenta de hatiye nivîsandin nizanim weke ku min re hate xwendin Solîn Ibrahîm eger ne şaş bim. Pirsa arasteyê we dike wek wan serkirdayetiya ENKS partiyên di nava ENKS dibêje hûn li pêşiya berpirsyariyetiyeke mezin in di dema niha de. Qonax gelekî metirsîdar e. Bi erkê xwe re bin, di rûyê pkk û PYD'ê de rawestin, Rojavayê Kurdistanê ji vê metirsiya mezin derbas bikin. Çawa bersivayê dê mamoste Fuad? Belê yanî ew gotin xebera wê ye. Bes pirs di ku de ye, gelo ene kesê îro karî ya na? Belê. Jixwe birayê Behzad a min dixwest ez bêjim Wî got, Yanî pkk îro cismekî wezîfî ji van dewletan e. Li Iraqê pera ji DAIŞ distîne, li Sûrî pera ji Amerîka distîne û pkk beyana xwe dike li kêleka Rûsyayê dide Okranyayê û li Sûrî jî tehalifê bi Amerîka re dike. Ev tê wê wata ge em li hemberek rêxistinek gelekî xetîr in, cismekî wezîfî yê bi kar tê ji bo berjewendiyê wan dewletan a û armanca herî asas a giş bîr nakin û berê xwe jê naguherin dijatiya hebûna miletê Kurd û û bingehê miletê Kurd û federaliyê. Belê. Ene kesê îro bû wek teyrekî baskokirî bi rastî. Zêdeyî 500,000 xort yanî nîv melyon xortê Kurd îro li derve ne. Tu bara xwe di nedewatê ge ene kesê çê dike li hundir tu tu dê porreş di nav wan de nabîne. Yanî ev tevî vî hawî ene kesê dibê mêraniyekê bike. Yanî belkî em evanê derve nikarin vê gotinê bêjin ew ê bê mal derve ne û ji xwe re bi kêfa xwe dibêjin ê ne di şera de şêr e lê di qenaatê min de îmkaniyat hene gi bên kirin. Wexta do bû sûka Qamişlo gi rabû ji bo derîbê û feqet me yekîtî beyanek derxist piştgêriya wan kir mixabin hinek ji partiyê ENKSê Şerê me kirin û ji bo çi ev beyan derxist? Baş me ev beyan 12 saeta li ber we danî, misweda wê. Yanî ino ev beyan rê li ber danûstendinê tê girtin. Ya bo danûstendina çi mêrika nakin bi te re, nema dikin bi te re. Mezlûm Ebdê dibêje ku Dîmuqratî pkk razî neke ez li vê deraya tu tenazulata ji vanar nakim. Bi hevdû girê didi bi zelalî li cem Emerîka. Yanî ev meselana divê îden em li ser bisekinin. Exê em nikarin tişkî jî bikin lê em em şaşiyek siyasî jî nekin. Ev danûstendin exê giha û mêrika inha kir. Ji me re ne lazim. Bes tiştek heye yanî nerînek diplomasî di vê dera de ye. Yanî kesî ji Emerîka re negotî na di dinyê de. Gotina ji Emerîka re gitê na bi rengî diplomasî jêr tê gotin. Eşkerî nayê gotin. Em jî karin vê diplomasiyetê bimeşînin. Ya Emerîka em bi deh tilya bi te re ne û em bi hîwarê re ne. Bes ev tiştê çê dibe tu çir mewqif nade. Ne ev heya îca mesûliya te ye. Ev tişt di bin îdara te de çê dibe. Ne jî heyme îdara te ba xwe xwe bi te xurt dikin, xwe bi şû bi şûrê te li me dixin. Ev gotin divê em ji Emerîka re bêjin. Em cazim hîwarê, em sibê misteid in. Lê muqabil divê tu me biparêzi. Ev kesana pkk ne li me dixin yanî û ev tiştê çê bû îro du roj çê dibe û gotina Dewran Kalkan tê meşandin bajarê me giş kirin agir Emerîka gerek li ber bisekinê yanî. Em bi mêranî wê deynin ber mesûliyatê. Em ji te re nabên na, em xwe dibînin helîfê te lê tu tiştekî bilmuqabil tu ji me re nake. Ev pirs îro ene kesê pê ba bike di baweriya min de ew ê hinekî bê qebûlkirin. A din li gor îmkaniyatê xwe, li gor zirûfê xwe yî zanin karibin şer'a xwe biherekîn. Gelek milet heger ne razî yî ji ene kesê lê ji muanatê ji pkk dikin di hundir de xwe didin dora ene kesê. Tevî kêmaniyê wek ana heva birayê Behzad got, Inu tevî kêmaniyê ene kesê lê ez xwe ser ene kesê dihesibînim. Bi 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 hezara nivîskarê me û siyasetmedarê me û cotkariyê me û karkirê me di vê baweriyê de ne. Ji ber ji ber ji ene kesê pê ve nemayê û li Kurdistana Iraqê ji Dîmuqratî Kurdistan Iraq pê ve nemayê û bi talî em jî hinekî Karibin di ber xwe bidin. Wek Iqlîm Kurdistan Iraq çawa di ber xwe dide, êrîş li ser wê pir e, Îran lê dixe, Îtîhad Wetenî dijê wê ye, Goran dijê wê ye, pkk dijê wê ye, Şîe û Heşd Şîî giş dijê wê ne. Lê di ber xwe dide û mewaqifa dide û kare çîk bike. Êm em karin siyasîyen mewqif bidin. Em xurt in îlamîyen. Em xurt in di nerîna xwe yê siyasî de, di muarada Sûrî de bi me re ye. Em meqbûl in cem mujtemeyê dewlî. Em van tiştê di nav lepê me de, em xwe şik îstîsmar bikin, em ê karibin rewşa wan baş têxin tengaviya. Baş e mamoste Fuad em re bimîne. Mamoste Behzad dixwazim ew tişta niha Rojavayê Kurdistanê çê dibe ji ber te destê xwe danî ser hin xalên girîng di dîroka PKK'ê de yanî Eger heye pkk bi vê çendê ranewestê dest bi emeliyatên tasfiyekirin û îxtiyalê û armanckirina serkirdeyan jî bike? Pkk wextê bibîne ku pêwîstî heye amade her tiştî bike. Yanî pkk amade her tiştî bike. Lê ez vir de dibêjim bila em wek meclis, encûman û hevalê encûmanê em tu cara em nebînin Yanî em rewşa me wek di notê de dema Emerîka dext Kak Mesûd kir û rehmetiyê Celal kir û gihandine hev. Ji ber ku hingî di stratîjiya Emerîkî de ew 20 sal bû hazirî dikirin ji bo herifandina nîzama Iraqî. Ji bo vê yekê Emerîka hêzên Şîî nêzîkî xwe dikirin, hêzê Sunne, Kurd nakokî û şerê birakujî navbera wa de hebû. Xwestin vê mesela bisekinîn da demê pêş de hazirî hebû da 2003 de rejîma Saddam biherifîn û bidin erdê. Îro ev mesela di Sûrî de nîne. Yanî heyîna Emerîkî divê em baş zanibin. Di Sûrî de yanî tarîxiyen dîrokê dîrokê de mesela Sûrî Di rola Emrîkî tê de nîne bêhtir mesela Rûsî ye yanî. Lê di meselekî tenê de Amerîka li wê de meselek. Jeopolîtîk ne zêdeyî wê yanî mesela Rûsya ye û mesela Sînê ye. Ji bo vê yekê Amerîka ne gelekî ceddî ye ku hêzên Kurdî nêzîkî hev kê. Divê em ti hêviyê mezin ser girê nedin. Ez wek mirovekî yanî li gor îmkaniyat û melûmatê min ê mutewada roja roj de bijim ti hêvî bila li ser Amerîka newê girêdan ku îro va nêzîkî hev kin. Xala doyê ji kekê Nûrî re bêjim ino mesela cada Kurdî. Min di baweriya min de cada Kurdî bi enekesê re bû yanî 2012 heta demeka baş qonaxekî baş yanî PYD belkî 108 temsîl nedikir. Meşin derketin sed insan pê re nediderketin. Cada Kurdî bi tevayî bi enekesê re bû, partiyên Kurdî re bûn, partiyên ku feal yê xwedî kar û xebat yanî. Wextê dibêjim cada Kurdî bi serûber yanî ku wextê seda heştî bê, 75 heştî bê mana xwe bi tevayî bi meclisê re bû. Lê mixabin meclis Encumena Kurdî rol û mesûliyet û istihqaqatê jê dihate xwestin nekir. Xortê me amade bûn û hazir bûn û bîr û bawerî tanî lê meclisê nekir, xortê me bi tevayî derketin. Îro meclis gelek kêmayî wê hene di warê tenzîmî de, şeleliyeta di meclisê de, mehsûbiyat, di mesela regihandinê de, di mesela elamê de, di mesela kar û xebata di Ewropa de. Ev 20 salê min e, 22 salê min e li Ewropa. Ez li welatekî me li Swêsra me. Yanî dezgehên navnetewî di vî welatî de zehf in. Kanî baş e ka em wek meclis ka em çi karî dikin? Ka me çi xebat kiriye? La em negibêjin cade ne keko meclis gunehbar e, gunehekî mezin îro meclis ez vê bi kekê Fuad re me îro istihqaqatin ji te têne xwestin. Yanî di bin sehka rejîma Hafiz Esed û Beşar Esed de car bi car meşik derketin Şamê. Baş e ev meşê ha çima sekinîne îro di rê li pêşiya meclisê ne. Yan ne sê ye, di do ne. Yek, yan di berdewamiya meşa bike, di hamberê vê desthilata ha û hamberê vê fesada ha û hamberê va kar û barê xirab, yan ke ku tu li mala xwe rûne bije Xwedê hew ji me tê. Belê. Yanî ev e îro îro PKK an PYD va meselê ha istiqlal tê zanî Amerîka pêwîstiya wê ye muhtac e yanî pêwîstiya Amerîka bi wa heye vê mesela ha istiqlal dike ya di doyê îro wextê dextê va mekatiba va awa dişewitîne ev hemû peyam in ji demokratiya Iraq re. Yanî siyaset wek em tev zanin mewazîn xîwan e. Keko ka çiyê me îro heye bila em xwe nexapînin. Baş e mamoste Behzad dixwazim mamosta Nûrî bersiva va pirsê te bide vê ku te arasteyî enekese û serkirdeyên kirin mamoste Nûrî. Mamoste Behzad komek pirs kirin û kerem ke bersiv de. Zanê yanî ne ku em bersivê bidin nedin û belkî yanî serkirdeyatiya enekesê kanê bersivê Ji niva ne li ser tilfizyona bersiv gerek e, bersiv li ser erdê, li meydanê gerek e. Ê min ez dibêjim li ser erdê me têra xwe em axivîn. Ka di paş perda de dijminê Kurda îro çi dike? Ne deh roj in îstîxbaratê mihwerê Esîtana li hev rûdinin. Li Latqiyê, li Himêmîm, Rûsya ne, Tirkiye, Îran e. Li hev rûdinin û bihna îtîfaqîk Bexdadê tê, bihna îtîfaqîk Cezayirê tê, bihna rêkeftina Hadanê tiştin nû, tiştin nû çêdibin. Teqasum menatiqin nufûz çêdibê. Kî kelem e? Li pêş va projeyê ku ku Kurd tê de mustehdef in. Yanî înşigalê înşigalê Rûsya bi Ukranya û nizanim çi. Xemsariyê Emrîka, ez jî dengê xwe tev dengê Kek Behzad dikim, Emrîka ne ne tenê xemsar e, Emrîka îdaretil ezemat ji xwe re dike. Îdaretil ezemat dike. Emrîka ne bi destpêka wan jî gotin em nehatine ji we re Kurd û Kurdistanê tehrîr bikin. Em hatine şerê DAIŞ bi we bikin. Win destek in. Trump aşkere got, gotî me ev qasa dolar dane van, vana murtezeq in, vana ji me re şerê DAIŞ dikin, vana security company ne. Ê me ez dibêjim, bihna tiştekî, tiştekî xeter tê. Wextê ez dibêjim. Ez dibêjim ENKS xwedî li xwe derkeve û cada kurdî xwedî li ENKSê derkeve. Çinkê mewdû ceddî ye, bihna îtîfaqîk nû teqsîm menatiq nufûz mabênê yanî Weraset el-Împaratoriyê el-Farisiyê, Weraset el-Împaratoriyê el-Osmaniyê wek Tirkiye bi serpereştiya dewletek wek Rûsya bi xiyabê Amerîka. Amerîka li Ukranyê xwedî derneketî wê werê ji bo çavreşiya Kurda li Kurda xwedî derkeve. Ê me ez dibêjim gelek nêzîk ev mihwer estana, duwel mihwer esîtana evê ku hiştine Beşar Esed bimînê da ku eger îtîfaqî nû yek wek Adana û xêrî Adana îtîfaqîyatin çêbûn Beşar Esed wek rejîmek şer'î wek serokê Sûriya ew jî tê de beşdar bê û şer'îyetkê bidinê û wicûd li Amerîkî li Sûriya ne şer'î bê. Baş e mamoste Nûrî ez dixwazim bes komênta Berêz Hanî Berazî bixwînim. Arasteyê Sekreteriyatiya ENKS'ê dike. Tu mamoste Fuad pê meîne û hûn her du bersivê bidin. Dibêje eger Amerîka piştevaniya êdî piştevaniya danûstandina nekir û tu garantî de ji we re pêşkêş nekir ji ber mamoste Fuad jî daxwaz kir divê Amerîka me biparêzê. Pirsyariya wê çend dikin ENKS meşrûê wê çi bê bedîl bi bê hebûna Amerîka wê çi bê? Zanê Amerîka ne ku tiştî nake. Amerîka salek û tişteke ev guftogo rawestiye Amerîka tişt nekirî. Ne ku ENKS yê bedîl. Ne ku eger nekê, ne ku eger eger tê de nemayî Amerîka temaşe dikê ew di rojin heft mekteb me hatine şewtandin. Heyatî siyasî qedexe bûye. Terefek hukum dike. Amerîka dibînê PYD bûye destekê pkk, pkk destekê Îranê. Amerîka va tiştana gişkî dibînê. Amerîka xemsar e. Wextê ez dibêjim îtîfaqiyatên nû em pê mustehdef in di xiyabê Amerîka de a. Îca proje ENKSê. ENKS wek xwedî, xwediyê proja netewî kurdî divê xwedî derkeve. Bî niha erê gencê me derketine, kes nemayî dîsan, dîsan ew ê ku mane li ser erdê, ew ê ku li ser erdê mane, ew ê ku ji min û xêrî min wetanîtir in, muxlistir in, mutemesik in bi erdê xwe, ew tiştek xêrek hebê di wan de ene kesê li we xelkê xwedî derkevê û qiyada cada kurdî biskinê û li hember va projê, projê ku pkk tenfîz dikê dijî doza kurdî. Ev navî evê daxil el mutemessikûne bil ard. Yasir Arafat berî carê min gotî, yanê Yasir Arafat wextê hatî Ramallah piştî Oslo îtîfaq kirî sê tişt maç kirin. Elema Filistînê maç kir, axa Filistînê maç kir, sendelik maç kir. Sahafiya pirs kir got ev çi ye? Got heva ne'l min ni'al ereb el ard el muhtelle lewla temessuk ereb el ard el muhtelle illi xewennahun bi timana û erbîn lema istata'na el ewde ila Filistîn. Ême îro Kurd el ard el muhtelle Kurdistanê Sûriyê dagîrkerî ye. Dagir pkk Kurdistanê Sûriyê dagir kirî dagir. Gereke Kurd el ard el muhtelle ew Kurdna em E ne kesê, ne ez dibêjim em gereke xwedî derkevin li wa erdî, li wa kesên wa erdî mane da ku fi'len ev proje here serî da ku doza kurdî neçê nebê dehiyê. Baş e mamoste Nûrî. Mamoste Fuad heman pirsa arasteyê te jî bikim bes dixwazim di vir de berî tu bersiv bide tiştek di vir de heye. Va Amerîka garantor e serpereştiya danûstandina dikir beriya niha û ku niha jî bi navê serpereştiyar û garantor di dema 48 saeta de Heşt baregeh û ofîsên baregehên ENKS û ofîsên wê hatine şewitandin. Eger Amerîka êdî nema piştevaniya danûstandinan bike, projeya ENKS wê çi bê? Ez dibêm anha ez ne wek nerîna hevalê Nûrî li mewqifê Amerîka dinerim. Belê. Amerîka bi giraniya xwe ketî şerê Okranya. Mehê sê milyar dolar Di van her du meha de ev şeş milyar dolar Amerîka serf dike li Okranya û xesisandî 13,000 milyar Amerîka îro di şer de ye. We dibêm anha muadele hat guhertin. Ew musayera Amerîka ji Rûsya re di Sûrî de nema dimeşe û li hevhatina Amerîka bi Rûsya re di bin serokatiya Putin de ew jî çû. Di baweriya min de ew ê dema bê Amerîka stratejiyek nû di mentiqê de ava bike. Di bin mebdeyê ê ê ne min re bi dijminê min e û anha duweliyên vêya dimeşîne. Bi mana yanî ev pkk ez li kêleka Rûsya disekine Amerîkayê li ser bisekine. û ewê muadelatnî din çê bivin yanî. Ez dibînim nêzîkbûna Amerîka îro di xizmeta miletê Kurd de ye, ne dijatiya wê. Rast e, ez bi wer mutefeq im îdaretil ezmê dike, lê ev îdaretil ezmê piştî Okranya ket merhelak din, ew merhela din dibe baş em jê fêdê bikin. Baş. A din, in û mesela gemkar bikin û çalakiya bikin û di hundir di hundir de û ez û Nûrî û hevalê Nûrî û birayê Behzad em li derve ne, em nikarin. Ev biryar divê ji hundir bê stendin. Îmkaniyat gelkî zehmet bûne. Milet birçî bûye. Xort nemane. Dexta PKK'ê ki dike li miletê Kurd bi dengê Kurda, bi navê Kurda ji dexta nîzam bêtir e û dijwartir e. Îro hûn bala xwe bidêne yê her ro em di Rûdaw dibihîzin xelkê derdixin dibê lawê me çû medresê îro digot lawê me çû medresê û venegeriya. Nîzam yek digirt ciyî xuya dibû ke kî hatî girtin û dihewilandin mehkemê. Evana Behzad Dorsin kes nizane bi ku çû, ew û hevalê xwe Selîm, Emîr Hamid kes nizane bi ku çû, Fuad Brahîm kes nizane bi ku çû, Ebû Adil wilo, Muhamî Mesûd li Efrînê wilo. Yanî. Baş e mamoste Fuad, dixwazim bi dawîn pirsa arasteyê mamoste Behzad bikim. Mamoste Behzad Te weke siyasetmedarekî Kurd nerîna te çareseriya herî bilez ji rewşa Rojavayê Kurdistanê û nehiştina gefan li ser Herêma Kurdistanê çi ye? Bi rastî ez dibînim ino pkk yê berdewam bê va gefa û tehdîda û yanî yê bikê bi nisbeta Kurdistana Sûriyê berdewam bikê. Ev maye Wek mamoste Fuad gotî inu yanî tiştnê nû yanî muadelatnê nû werin meydanê yanî niha mesela Emerîka yanî yanî me teva me dît me digot belkî Emerîka yanî mewqifê wê an helwesta wê werê guhertin piştî mesela Ukrayna yanî Sûrî de bêhtir alîkariyê bi muxalefeta Sûrî re bike, dama muxalefa Sûrî bike, lê heta niha tiştek ne diyar e yanî gelo ew ew siyasatên ku nû me hêvî me hêvî dikir guhertinin çêbin ji ber bibê dexteka mezin li ser Rûsya jî yanî nexuyaye lê wextê em dibêjin meselê meşa û ewa yê min ez wek mirovekî bi rastî 2012 ez ez berpirsyarê El Partî bûm Swêsra 2012 ez ne tenê bi meşare bûm ez pêre bûm ku hêzek eskerî werê avakirin ji bo paristina Mantîqê yanî wek dibêje quwe radya yanî ji bo ke hîmayeta mantîqa kurdî bike yanî. Ez bi vê re bûm lê mixabin partiyê kurdî xwe nedane ber. Dibin heceta in û şerê birakujî û nabê. Me dizanî ev rojên reş ê pêşiya miletê me bê. Roj bi roj pkk tê û em zanin pkk yê çê enfala bi serê me bînê. Lê mixabin nekirin. Baş e nekirin meş ji wan hate xwestin rojane meşa bikin. Ne tenê li wê dê, li vê dê li Ewropa jî em amade bûn ku ku rojane em bikin. Ez behsa 2012 û 13 û 14 dikim. Lê wellahî niha îro wek mamosta Fuad gotî bi rastî jî miletê me gihaye radakî û mesela feqîrtiyê û nexweşiyê û û ev ezematên rojane dibin yanî rewş rewşekî zehmetî gelekî Baş e mamoste Behzad. Mamoste Nûrî te got gotineka te ya te wî te. Yanî ez hez dikim bi rastî mesûliyet giran e û barê ene kesê va çend roja el eqel gelek barekî giran e û ehzabê ene kesê hemû ji ber va mesûl in ne ku wela em bêjin filan hizbî wa kirî filanî wa kirî yan ne em giştik ji ber merhelê va mesûl in û berpirsiyar in û ez hêvî dikim ez hêvî dikim ene kesê bi wa hînketî siyasî bi wa sebrê kanibê ji va ji va ezmê ji va ezmê jî bi eqel xesair em derkevin û fe'lan em xwedî derkevin li doza kurdî dijî evê ku dijminê kurda dijî me bi kar tînin. Gelek spas ji wê mamoste Fuad Elî ku endamê Komîte Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûriya gelek spas ji bo wê mamoste Behzad Diyab siyasetmedarê Kurd gelek spas ji wê mamoste. Nûrî Birîmo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ku me re bûn. Temaşevanê hêja spas bo we jî ku hûn temaşevanê me bûn. Ji aliyê min ve jî her şad û bextewar bûn.